Dema xweş bibînerên hêja îro çarê Nîsan 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rûdane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Careke din dema xweş bibînerên hêja, cîhan ji qirêjeke din jî xelas bû. Dewletên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ragihand ku di encama operasyoneke wan ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê de serçeteyê DAIŞ'ê El Ceborî hatiye kuştin. Serçete El Ceborî bi êrişên terorî yên li nava Ewropa dihat kirin de dihate naskirin û tê gotin piştî kuştina wê wê ev yek bandor li ser êrişên li Ewropayê jî bibe. Fermandehiya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM îro bi daxuyaniyekê ragihand ku yek ji rêveberên payebilind ê çeteyên DAIŞ'ê Xalid Îd Ehmed El Cibûrî di operasyoneke leşkerî de hatiye kuştin. Fermandariyê her çiqasî cihê kuştinê diyar nekiribe jî lê eşkere kir ku ev operasyon li Sûriyê pêk hatiye. Berpirsên Amerîkî got, Serçeteyê payebilind ê DAIŞ'ê berpirsiyarê plankirina êrîşên terorîstî yên li Ewropayê bû. Di daxuyaniyan de hat gotin, operasyon doh pêk hatiye. Daxuyaniyê hûrguliyên berfireh ên li ser operasyonê parve nekirin. Di operasyonê de tu sivîl nemirin û birîndar nebûn. The capability of that leader that was in charge. Fermandarê CENTCOMê Mîchael Corella diyar kir ku rêxistina terorê di sala 2019 de li Sûriyê di warê leşkerî de têk çû û wiha got, Hê jî ew hêza ku li herêmê bi daxwaza êrîşan li derveyî Rojhilata Navîn pêk bîne heye. Cibûrî avahiyeke serkirdayetî di nav DAIŞ'ê de ava kir. Li gorî rayedarên CENTCOMê kuştina serçete Cibûrî wê êrîşên DAIŞ'ê yên derve bi awayekî demkî asteng bike. DAIŞ'ê di salên dawî de berpirsyariya gelek êrîşên li Ewropayê girt ser xwe. 2015 di êrîşa meha Mijdarê ya li Parîsê de 130 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Di sala 2016 de jî li bajarê din ê Fransayê Nice 86 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Di cotmeha 2019 de Washingtonê ragihandibû ku Serokê DAIŞ'ê Ebû Bekir El Bexdadî di operasyoneke leşkerî de li bakur rojavayê Sûriyê hatiye kuştin. Di dawiya sala 2022 de jî serçeteyê DAIŞ'ê Ebû Hesen El Haşimî El Qureşî hat kuştin. Piştî vê DAIŞ'ê ragihand ku emîrê nû Ebû Hisên El Hisên El Qureşî ye. Berî bînerên hêja li Tirkiye piştî 40 rojên din wê hilbijartinên giştî pêk werin. Herî zêde welatiyên li herêmên Ertejê li benda hilbijartinên ku wê hesab ji rejîmê bipirsine. Partiya Çep ya Kesk li Hatayê starta hilbijartinê di bin konan de da. Partiya Çep a Kesk starta hilbijartinê ya li Hatayê da. Civîna starta hilbijartinê li navçeya Defneyê di bin konekî de hat lidarxistin. Hevserokên gelek rêxistin û saziyan jî di civînê de beşdar bûn. Civîn bi rêzgirtinê dest pê kir. Vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz, yaralarımıza şifa diliyoruz. Hep birlikte. Û piştre jî Hevseroka HDP'ya Hatayê Hûlya Ateş axivî û qurbaniyên erdhejê bibîr anîn. Ateş got ew starta hilbijartinê didin û ev tişt anî ziman. Em soz didin ku dê bajarê xwe û xwe jî ji nû ve ava bikin. Em di bin siya herêmên erdhejê de dikevin hilbijartinê. Ev bajar ji ber biryarên şaş, qadên li ber rantê hatine vekirin û efwên avakirinê yên îqtîdar ketin vî halî. Lewma yên ku rê li ber vê komkujiya mezin vekirî, îqtîdar bi xwe ye. Me jî di stratejiya hilbijartinê de ev mijar tev de vegotin. Em dibînin ku dawiya rejîma AKP-MHP tê. Gasp edilen haklarımızı üzerine koya koya almaya geleceğiz. Mafên jiyan û vehewînê hatine binpêkirin. Em ê bên û bi hev re biguherînin. Em ê vê pergala xerab hilweşînin. Ateş axaftina xwe wiha qedand, Em ê mafên xwe yên hatine xespkirin dîsa li xwe vegerînin. Em bi Tîfaqa Ked û Azadiyê, bi ciwanan, bi jinan re tên. Em ê piştevaniya bi mexdûrên erdhejê re bên. Rêya me dirêj e û serdemeke zehmet e, lê em ê bi hev re têbikoşin û bi ser bikevin. Piştî xwendina stratejîya hilbijartinê, civîn ji çapemeniyê re girtî dom kir. Pazar günü de kadınların muhteşem buluşmasıyla. Yeşil Sol. Hevseroka Giştî ya HDP Pervîn Buldan jî di koma partiya xwe ya li meclisê de diyar kir ku armanca wan ew e di hilbijartinê de herî kêm 100 parlamenteran derxînin. Buldan wiha got. Yarınlara olan güçlü sözümüzdür. Werin em bi hev re dîrokê ji nû ve binivîsin. Bila pisûlaya me çepa kesk be. Bila rengê sindoqan çepa kesk be. Li aliyekî din li gorî dema hilbijartinê partiyên siyasî wê heta roja yekşemê saet hevdan lîsteyên namzetên xwe pêşkêşî Lîjneya Bilind a Hilbijartinê YSK bikin. Di dema ku di nav partiyên siyasî de ji bo diyarkirina lîsteyên namzetan xebateke giran tê kirin de trafîka lîsteya hevbeş di navbera partiyên ku îtîfaq kiriye de dewam dike. Tarihsel bir görevi yerine getiriyoruz. Belê her li Bakurê Kurdistanê birîna ertêşê hîna nehatiye pêçand nêzî du mehan e. Hîna jî di bin kavilan de cenaze têne derxistin li Defneya Hatayê. Cenazeyê heşt kesên din hate derxistin bi sedhezaran kesên bê malmayîn jî di nava şert û mercên zehmet de ne. Mexdûrên li Mereşê jî daxwaza konteyneran dikin. Tevî ku 58 roj bi ser erdhejê re derbas bûn jî hêj ji bin kavilan cenaze tên derxistin. Li taxa Armutluya girêdayê navçeya Defneya Hatayê du di apartmana Mehmet Akbay de cenazeyê zilamê bi navê Şefîk ku paşnavê wî nehate hînbûn hate derxistin. Dîsa ji heman apartmanê wêdetir jî cenazeyê jina bi navê Zelîf Karataş hate derxistin. Di xebatên rakirina kavilan ên li kolana Çîçek a Taxa Gaziyê didomin jî ji avahiyekê kevin şeş cenaze hatin derxistin. Hate hînbûn ku cenazeyê koçberên Sûrî ne. Hate diyarkirin ku li her du taxan jî di bin kavilan de cenaze hene. Mexdûrên erdhejê yên li Bazarcixa Mereşê di konan de dimînin bi zehmetiyên jiyanê re rojane rû bi rû dimînin. Mexdûrên erdhejê ku daxwaza wan a ji bo konteyniran tê paşguhkirin ditirsin ku di havînê de nexweş bikevin. Bizi çadırlara yönlendirdiler ama 3 gün sonra, 4 gün sonra. Ji mexdûrên erdhejê Mustafa Horoz diyar kir ku wan hemû pereyê xwe ji bo xaniyên xwe xerc kirine û piştê ku xaniyê wan hilweşiyane bê çare mane. Horoz anî ziman ku piştê erdhejê bi 34 rojan kon gihiştine wan û wiha got, Gelê me yê welatparêz du sê rojên ewil ên erdhejê de bi hawariya me de hat. Mirovên me yên welatparêz ên li derve tim alîkarî kirin. Piştî roja siyan dewlet daket qadê û kon danîn. Lê me alîkariya dewletê pir nedît. Alîkariyê niha tên jî pir hindik in. Horoz diyar kir ku hê jî pirsgirêka di warê serşûk û avê de nehatiye çareserkirin. Eşimle tek kalacağız burada. Kontey çıkmadı. Remziye Zorbayî jî diyar kir ku konteynir nedane wan û got, Me demeke zehmet derbas kir, lê gav em derbasê konteyniran bibin dê baştir bibe. Eşim hasta, ben hastayım. Ben o karla. Hatice Balçînê jî got, Em şeş rojan di bin berf û baranê de bûn. Ne dewlet ne jî AFAD'ê alîkarî nekir. Kes nehat cem me. Tu tiştekî me tune ye. Alîkarî qet negihaye me. Belê îro salvegera 74 emîn a damezrandina NATO'yê ye. NATO ya li dijî Yekîtiya Sovyetê hatiye avakirin sinorê xwe yên bi Rûsyayê re êdî berfireh dike. Fînlandiya bû 31emîn welatê endamê NATO'yê bi vê yekê re sinorên endamê NATO'yê yên bi Rûsyayê re du qatî zêdetir bû. Di demekê ku cîhan ber bi şerekî nû ve diçe, welat jî aliyên xwe diyar dikin. Bloka Rojava ya ku NATO temsîla wê dike, li pêşberî Rûsya hêza xwe mezin dike. Di nava demên dawiyê de Okranya ji her demê zêdetir daxwaza tevlêbûna NATO dike. Vekirina peyva NATO Rêxistina Peymana Atlantîka Bakur e. NATO di çarê Nîsana sala 1949an ji aliyê 12 welatan ve hate damezrandin. Ev welat jî Dewletên Yekbûyîn Amerîka, Kanada, Îngilîstan, Fransa, Îtalya, Portugal, Holanda, Belcîka, Luksemburg, Danîmark, Norwêc û Îslanda ne. Ev rêxistin li dijî Yekîtiya Sovyetê hate avakirin. Îro salvegera 74emîn a NATO'yê ye. Piştî Wezîrê Derve yê Fînlanda Pekka Haavisto belgeyên endambûnê pêşkêşî hempîşeyê xwe yê Amerîkî Antony Blinken bike, wê tevlîbûn fermî bibe. Piştî merasîma ku wê Serokomarê Fînlandayê Sauli Niinisto jî beşdar bibe, ala Fînlandayê wê tevlî aleyên ku li baregeha NATO ya li Brukselê hatine daleqandin bibin. Excellencies, ladies and gentlemen, there will now be a flypast of. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg beriya merasîmê axivî û got, Li vir cara ewil li baregeha NATO'yê em ê ala Fînlandayê hem ji bo ewlekariya Bakur û hem jî ji bo tevahiya NATO'yê li ba bikin. Di encamê de wê Swêd bibe ewletir jî. Bi tevlîbûna Fînlandayê ji bo NATO'yê tevahiya sînorên welatên endamên hevpeymaniyê bi Rûsyayê re dûqat dibe. Dirêjahiya sînorê Fînlanda û Rûsyayê 1340 kîlometre ye. Fînlandiya yekane welatê Yekîtiya Ewropa ye ku herê zêde sînorê xwe bi Rûsyayê re heye. Rûsya jî li ser beşdarbûna nû hem Fînlandiya û hem jî NATO heşyar kir. Alîkarê Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê Aleksander Groşko diyar kir ku ger hêz û çavkaniyên NATO'yê li Fînlandayê bêne bicîhkirin, ji bo ewlekariya leşkerî ya Rûsyayê dê gavên din bêne avêtin. Balyozê Rûsyayê yê li Bîlarûsî jî got, Dibe ku çekên nukleer yên tektîkî li Bîlarûsî werin danîn. Rûsya êdî ji helwesta Ewropa ya di şerê li Ukrayna û her wiha pêkanîna daxwazên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de bêzar bûye. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Lavrov got, eger pêwîst bike Rûsya wê helwesta xwe ya li hemberî Ewropayê dijwartir bike. Piştevaniya welatên Yekîtiya Ewropa bo Ukrayna û pêkanîna daxwazên Amerîka, Rûsya bi hêrs kiriye. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergî Lavrov ev yek di nirxandina xwe ya li gel çapemeniya Rûsyayê de bi awayekî eşkere anî ziman. Sergî Lavrov diyar kir ku têkiliyên xirab ên Yekîtiya Ewropa bi Moskoyê re ji ber piştevaniya wan a bi Ukraynayê re ye. Lavrov derbarê mijarê de got, Yekîtiya Ewropa Rûsya winda kir, lê belê ev sûcê wan e. Welatên Yekîtiya Ewropayê û lîderên xwe bi awayekî vekirî dibêjin divê Rûsya windahiyeke stratejîk bide. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê da xuyakirin ku helwesta dijminane ya Yekîtiya Ewropa ya li hemberî Moskovayê tê wateya windakirina Yekîtiya Ewropa û ev tişt anî ziman. Li gorî berjewendiyê neteweyî yên Rûsya û prensîba berevajîkirinê ya dîplomasiyê de eger pêwîst bike wê Rûsya bi Ewropayê re şerekî tundtir bike. Daxuyaniya Lavrov hemwextî roja ku dê Fînlandiya bi fermî bibe endama 31emîn a Rêxistina Peymana Atlantîka Bakur, NATOyê hat. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg got, Serlêdana endamtiya Fînlandiya bo NATOyê ji gulana 2022 wan ve dewam dikir, piştî hevdîtinên dawî yên li gel Tirkiyê hat erêkirin. Bi erêkirina endamê nû re vê pêngavê aloziya di navbera Rojava û Rûsyayê de zêdetir kir. Wezîrê Karê Derve yê Rûsya li ser pêwendiyên Rûsya û Çînê jî anî ziman ku welatên Rojavayî hewl didin navbera wan û Çînê xera bikin. Lavrov meha borî got, Hevdîtina deh saetan a di navbera Serokê Rûsyayê Vladimir Putin û Serokê Çînê Xi Jinping de hevkariya stratejîk di navbera Rûsya û Çînê de pêş dixe. Serokê Rûsyayê Putin û Serokê Çînê Xi Jinping 21 Adarê piştî hevdîtina xwe ya li Moskovayê daxuyaniyeke hevpar îmze kir. Lîderan bi bîr xist ku li ser hevkariya dualî, hevpariya berfireh a têkiliyên Rûsya û Çînê û di serdemeke nû de pêşxistina dan û stendinên stratejîk û berfireh li hevkirin pêk hatiye. Ev daxuyanî bû sedema berteka Rojava. Belê em bi Holandayê dewam bikin. Holanda di saetên siharê de bi qezaya trenê hejiya. Di encama qezaya trenê de kesek mir û bêtirê 30 kes jî birîndar bûn. Li Holandayê di saetên serê sibehê de trenek li vînça înşaatê ket. Di qezeya ku pêk hat de rêwiyekê jiyana xwe ji dest da û 30 kes jî birîndar bûn. Rayedarên Holandayê ragihandin ku qeza li derdora gundê Voorstad ê ser bi bajarê Den Haagê pêk hatiye. Di trenê de 50 rêwî hebûn. Ji rêwiyên ku bi giranî birîndar bûn 19 sewqê nexweşxaneyê hatin kirin. Li cihê bûyerê tîmên lezginî alîkariyê destpêkê pêk anîn. Hate ragihandin, trêna rêwiyan bi şev sefera navbera bajarê Lîden û Den Haagê pêk anîbû. Piştî qezayê seferên trênê yên di navbera van her du bajaran de hatin rawestandin. Ja, ik heb hem al. Ja, ik heb hem. Ik heb hem. Belê di nûçameya rêzê de jî Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê berê Donald Trump heye. Donald Trump ji Ji bo ku derbikeve pêşberî dozger li bajarê New Yorkê ye. Kolanên bajar jî bi alîgirên Trump tejî bûne, ewlekarî di asta herî jor de ye. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ji Florîdayê berê xwe da bajarê New Yorkê. Trump ê ku wê îro li New Yorkê derkeve pêşberî dadgehê, Şeva xwe li bajar derbas kir, ewlekariya li bajêr beriya ku Trump bigihê ji herêmê di asta herî jor de bû li li ber cihê Trump lê şeva xwe derbas kirî, tevdîrên ewlekariyê yên berfireh hatin girtin. Hinek rêyên kolanan ber bi navenda cihê Trump ve diçûn hatine girtin. Şaredarê New Yorkê Eric Adams di civîna çapemeniyê ya têkildarî tedbîrên ewlehiyê yên li bajêr de agahî da. Adams got, Ew ê destûrê bidin xwepêşandanên aştiyane lê ew ê tu carî tundiyê jî qebûl nekin. Belê êdî baweriya hikûmeta Canberra bi Pekînê nayê ji ber vê yekê qonaxa bi qonax berhemên dijîtal yên ji aliyê Çînê ve têne hilberandin têne qedexekirin. Herî dawî Awustralya Awustralyayê ragihand ku ji ber fikarên ewlehiya netewî TikTok a Çînê hatiye qedexekirin, qedexeya li ser cihazên hikûmeta federal jî wê were bikaranîn. Awustralya ragihand ku platforma medyaya civakî ya TikTok ya Çînê ji ber fikarên ewlehiya neteweyî qedexe ye ku li ser cîhazên hikûmeta federal were bikaranîn. Wezareta Dadê di daxuyaniyê de got, Divê rêxistin yan sazî heta neçar nemînin TikTokê bikar neînin. TikTok li ser hesabê endamên hikûmetê were rakirin û mînakên berê heyî jî werin rakirin. Piştî biryara qedexeyê ya Awustralyayê ji Çînê bertek derket. Berdevka Wezareta Derve ya Çînê Mao Ning got, Em qedexeyê şermezar dikin. Berdevk her wiha bang li Awustralya kir ku Ji bo şirketên Çînî hewêrdorekî karsaziyek dadperwer, zelal û ne cudaxwaz peyda bike. Rêgo Sirayan ji Enîstîtoya Awustralya ji bo siyaseta stratejî got, Bi salan tê zanîn ku daneyên bikarhênerên TikTok li Çînê hene. Ji ber vê yekê aqilmende ku sepanê li ser cîhazên xwe dan hikûmetê qedexe bikin. Rayedaran teqez kirin ku biryar wê di demekî herî nêzîk de bikeve meriyetê. Hikûmeta Kenedayê 28 Sibatê piştî Dewletên Yekbûyîn Amerîka ragihand ku wan TikTok li ser cîhazên hikûmetê qedexe kiriye. Sedema qedexeyê jî ewlekarî hate destnîşankirin. Welatên din yên ku TikTok qedexe kirine New Zelanda, Belcîka, Danîmark, Fransa, Lîtonya, Holanda, Nêrwêc û Brîtanya ye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.